Tê gotin taybetî ji aliyê Amerîkayê ve Kempa Hol bombeke amade kiriye metirsiyeke cidî ye û karesateke mirovî ye. Çawa ev çareser hebe yan jî ev pirsgirêk hebe çareserkirin ev bombe neteqiye. Birêz Umran Mensûr parêzer dê digel me de be ji Parîsê bi rêya Skypeê. Birêz Umran ev demê ya baş carê hemî Rojava dizanin metirsiyeke mezin li Kempa Holê heye. Bes boçî nayê te çareserkirin? Boçî bêdengî heye li ser vegerandina welatiyên xwe? Belê. Roj baş. Divê em bêjin Xeyema Holê 1991 hatiye damezrandin û û em zanin pê bê kar nehat jî heta 2003 de û îro ro pê kar tê ji bo xatirê kesê DAIŞ'ê. Kesê DAIŞ'î ê li hundirê vê kampê de 56 bêtir jî belkî cinsî hene yanî evana giş divê weke yasayîkê hebe wan kare bi hukm bike evana giş terorîst in. Lê metirsiyek pir mezin jê heye ji ber ku dewletê dixwestin van kesê xwe vegerînin bajarê Ewropî em zanin gelek ji wan Ewropî ne û hinek ji wan Iraqî ne jî yanî evana dewletê wan qebûl nakin ji ber ku ti yasayî tune dikare bi vana bi cediyet hukm bike û evana do yanî weke li wan dinerin weke metirsî pir mezin heye li ser sosyeteya Ewropî jî gi vegerin vir yanî herêk wek qumbelakê ye. Ji ber wilo Ewropî dixwazin çarakê ji war bim lê bi rastî ev çarak ana gi dibe li li ji Muxeyemê Hilorê gelekî pîs ji ber ku zarok ê gi ji 2019 îro ê gi 15 salî bû îro bû 20 salî ê gi 10 salî bû îro bû 15 salî evana giş di vê fitrê gişî bi diya xwe re bûn li ser fikirek DAIŞî xwedî bûne evana giş bêtirî em zanin belkî dibêjin bêtirî 40 hezarî heyî zarok yanî û ê gi ana çê dibin jî hîn Muxeyemê Evana giş wê bibin qumbele û wê te'de gelekî bikin li sosyeta a a yanî a gil bajêr. Vica heke heke nehate çareserkirin weke tu jê majê pêtî zarok hatîne perwerdekirin ser hizreke DAIŞî. Vêrjinên nûyê DAIŞê hîn dibêjin li kempa holê êdî derbikevin. Bi rastî jî tiştekê wisa bînin metirsiyeke wisa mezin. Metirsî pir mezin heye dizane heta ana ba ji zaroka çê dikin îro roj jî zarokê piçûçik ana lê çê dibin li vê muxeyema piçûçik emana giş van diyara ne ana Ewropî ketibûn orta di agira de van zaroka ji diyê wan bistînin wan bînin tenê yanî dibi weke dijî mavê mirovatiyê heger diyê wan bi war bê jî diyê wan DAIŞî ne û nekar wan hukm bikin ji ber ku bi cediyet ti qanûn tune van pîreka îdam bikin ya wan têxin hepsê heta sax bin yanî ti Isbat tune belkî 10 sala 7 sala bîn wê derkeve dîsa jî metirsî pir mezin heye. Ji ber wê dixwazin alî me lê pir yani şaştiya pir mezin heye ji hikûmeta Iraqê û a Sûriyê û kesê heta îdara menî Kurdî jî nekirine pirêsek pir mezin li ser mujtemeyê diwerî ki karibin dadgeha çêkin vana dadgeh bikin û herêk ceza xwe bixwe vana giş xwînxwarin xwînmijin milet kuştine tefcîrat kirine. Ev zarokên bin destê wan bi rastî bêguneh in. Tê xwedîkirin li ser fikrekî DAIŞî heta ku dibin zêdî 15 sala tu nema kare ramanekê nû bidî wan nû bidî wan ji ber ku evana hatin çandinî di mixê wan de wê bûro mezin bibin. Yanî ev zarok dîsa bibin DAIŞî wê tirsa metersî pir mezin heye heta li ser sosyete Amedî Kurdî jî Kurdistana Sûrî bi ya Kurdistana Iraqê bi gor xwe jî weke yanî dewleta a Iraqê û a Sûrî bi taybetî jî. Tamam. Rêz Amran Mansur parêzer bi rêya Skype'ê ji Parîsê digel me dabûn. Gelek spas bû.